Serdana tîma Kurdistan TV'ê bo Danmark tenê ji bo şopandina ahenga salyada Partiya Demokrata Kurdistanê li bajarê Kopenhagen bû. Bi balafirê sefera di navbera Stockholm û Kopenhagen de saetek û 10 deqe pê diçin. Dîroka hevbeş, kultur û zimanê wan yên nêzîkî hev û nebûna kontrola pasportan di nav welatên Bakurê Ewropa de dihêlin ku mirov hest neke ku mirov çûye welatekî din. Hinekî li derveyî Kopenhagen li navenda Brundby ji ahenga salyada Partiya Demokrata Kurdistanê re amadekarî dihatin Roj baş. Di van rojan de li gelek welatên dinyayê salyada Partiya Demokrata Kurdistanê û Şoreşa Eylûlê li dar dikeve. Hîro em we bi hev re li paytexta Danmark Kopenhagen in de ku bi heval û dostên partiyê re vê cejnê bibînin. Fermo bi hev re temaşe bikin. Weke piraniya ahengên siyasî, destpêk bîranîna cangorên tevgera rêzgarîxwaza gelê Kurdistanê bû. Bo vê ahengê, Balyozxaneya Iraqa Federal hatibû vexwendin, hêzên siyasî yên Iraqî, hêzên siyasî yên Kurd û Kurdistanî ji her çar aliyên Kurdistanê, komele û rêxistinên sivîl yên Kurd li Danmark û kesayetiyên rewşenbîrî, siyasî û civakî. Û ji ber pirrengiya mêvanan peyamên pîrozbahiyê bi Kurdî û bi Erebî bi dîwaran ve hebûn. Ji bilî mêvanên ku gotar xwendin, bi dehan peyamên pîrozbahiyê hatin binavkirin. Gotara Lijneya Partiya Demokrata Kurdistanê li Danmark him bi Kurdî û him jî bi Erebî hate xwendin. Bilindnirxandina peymana stratejî di navbera Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê de, tekezkirin li ser yekdengiya Kurdan weke riya bidestxistina mafên rewa yên gelê Kurd, aştî û diyalog û pêkvejiyan bi gel û welatên dirawsê re, piştgiriya Rojavayê Kurdistanê di van rojên dijwar de çend bûn ji xalên naveroka peyama Partiya Demokrata Kurdistanê. Piştî xwendina gotar û peyamên pîrozbahiyê, beşê hunerî ji ahengê dest pê kir. Bûna damezrandina Partî Man Partî Me Kurdistan pîrozbahiyê li cenabê Serok Mesûd Barzanî û Serkirdayetî Partî û hemî endam û kadrê Partî Pêşmergeyê Qaremanê Partî kesûkarê serberzê şehîda dikem. Însan ev veya de 67 saliya damezrandina partiye. Partî ji bo me nek wekî partî belkî bo piranî gelê Kurd rojeka pîroz e, giring e. Ke sala 46 Partî Demokratîk Kurdistan serokatiya Rêberê Neteweyê Kurd Barzanî Nemir hat damezrandin. Rûdaweka gelek giring bû bo wê rojê. Çimkî wekî Serok Barzanî jî em ketin hemî nahez dijminê Kurd hemî lave. Hemî beşê Kurdistanê hewla li nav birdin û nehiştina şoreş ser heldanê Kurdî dikir. Em dibînin Partî Demokratîk Kurdistan rolekî mezin standiye di rewşa Kurdistan de û bi taybet alîkariyeke mezin ji Kurdê me yê Sûriye re şand. Vê dawî 20% ji hiseta hikûmetê iqlîm. kir wek hediyak ji miletê me yê Kurdî Sûriya re. Em spasiya germ ji bila Kek Mesûd re ji bo munasebê vê em dişînin. Walla îhsasa min hîro demirzandina Partî Demokratî Kurdistanê Iraq e. Em pîrozbahiya wan dikin û em wek endam ji wan û bi navê Komelê Kurdî Sûrî ez spasiya Herêmî Kurdistan dikim û spasî taybet taybet Kek Mesûd û Kek Neçîrvan Berzanî dikim. Ji bo yê yarmetiyê ji bo Kurdê me Sûrî dikin û em serbilind in bi partiya me û em serbilind bi Kek Mesûd. Bi rastî wextê mirov berê xwe di dîroka rêxistinên Kurdî ê siyasî, Partî Demokrat mehra xwe tekoşîna azadiya gelê Kurdistanê ji herî berçavtir mohra xwe lê daye. Yanî mirov gerek înkar neketin û bibînit û heger mirov nekor bit û nîştîmanperwer bitin ev destkeftiyên Başûr, Başûrê welatê me îro heyîn bê guman bê Partî Demokrat çênebûye. Mohra wî ser e. منیش بە نۆبەی خۆم ئەم ڕۆژە بە هەموو کورد پیرۆزبایی ئەکەم ساڵی 67 مین ساڵ دامەرزاندنی پارتی بە نۆبەی خۆم ئەو ڕۆژە پیرۆزبایی ئەکەم لە هەموو گەلی کوردستان و ئیشەڵا ئێمەیش وەکو هەموو گەلێکتر وڵاتی خۆمانمان بێتەوە ڕۆژێک لە کوردستانی ئازادا بژین و هەر لێریشە و سڵاو ڕێزمەس بۆ حکوومەتی هەرێم و سەرۆک مەسعود بارزانی. Rola Herêma Kurdistanê, rola Hikûmeta Herêma Kurdistanê û partiyê taybeten rolekî gelek mezin e. Çunkî hîvî û avahiyên gelek mezin bi partî û bi Hikûmeta Kurdistanê hene. Kurdistan vê gavê her çend bêjin beşek ji Iraqê federal jî be, lê wek rêxistinek, wek dewletek serbixwe tê naskirin, tê zanîn li hemû dinyayê. Resmî nebe jî bi xeyrê resmî hemû kes bi vî çavê bere xwe dide tê. Gotina wan cihê giranahiyê ye hem li cem dewletên xerbî hem jî li navçê de Rojhilata Navîn de dewletên cîran jî bivên nevên giranahiyekê dene ser vê gotinê û pişta xwe lê girê diden. Ji bo wê yekê hêviya hemû Kurdan Başûrê Kurdistanê vê aktîv be, Başûrê Kurdistanê roleke serekî û taybetî bileyze heta vê goyê leyîstiye. Em hêvîdar in ev role têkûztir bibe û girsetir bibe û baştir jî giranaya xwe nate ser vê meselê. Bi rastî damezrandina partî di vê roja pîroz de li cem me rojkî dîrokî ye û tişkî gelkî giring e. Rola Kurda umûmen de yanî guhertinek mezin ket dîrokê de bi avakirina Partî Demokratî Kurdistan. Û îro jî ev partiya ha partiya dê ye nisbet hemî parçên Kurdistanê û miletê Kurdistanê. Û yê tê diyarkirin miletê me Rojava di vê nexweşiya ser re derbas dibe. Kurdistana Iraqê taybetî partî û Serok Barzanî û em gelekî spasiya wa dikin jî ku alîkariyê bi miletê me re dikin û vê musaedê vê xelkê re dikin bi rastî. Pêşekî bi bonê 67 emîn salê yadî damezranî Partî Demokratî Kurdistan germtirîn pîrozbayî لە سەرۆکی پێشەوە کاکە مەسعود بارزانی یەکەم و لە هەموو ئەندامانی پارتی لە سەرەوە تا خوارەوانە هەمووی پیرۆزباییان لێ یەکەم و چاویان ماجەکەم هەموو پارتیەکان. ڕۆلی پارتی بەڕاستی پارتی دەورێکی زۆر گەورەی هەیە ئەوە ئێمە کە لە دەرەوەی وڵاتین یعنی لە هەچ حزب و لایەنێک کە ئێمە ئەڕۆین وەکو ئەڤەفدی پارتی کە ئەڕۆین ڕێزێکی زۆر گەورەمان لێگیرە بۆ بەهۆی سەرکردایەتەکەمانەوەیە ڕۆڵێکی گەورەی هەیە لە ناو لە دەرەوەی وڵاتیش ئەوە لە ناوانێ خۆ دەزانیت حتە لە بەغاش تەنانە لە بەغایە هەچ مشکلێکیانە بێ ئەگەر دەستی پارتی تیانە بێ بەڕاستی ئەو چارە گرو گرفتە چارەسەر ناکرێت ئێستا وە. Girûgirftî Rojavaman heye, girûgirftî Bakurman heye, li hemû layek wanê. Eger destî partî tiya nebêt, bi rastî em ştek cebece nabê. Partî tenha be çî çareseriyeke be giftûgo.